Her zindî xwedî şêwazekî ye. Salih Keleş. Taybetmendiyê ku mirov dike mirov çi ne? Mirov çiqas bi wan taybetmendiya pêk tîne. Mirov dikare bêje kêfam ji wan taybetmendiya re nayê û ez najim. Mirov dikare pirsan zêdetir jî bike. Îro em hêl ser berpirsyara jiyanê û di nav vê berpirsyara jiyanê de berpirsyariya mirov û civakbûnê bisekine. Gelo mirov dikare li gor dilê xwe nêzî berpirsyariya jiyanê bibe. Di pêkanîna pêdiviyên jiyanê de dildarîbûn an jî mecbûriyetî heye. Tişta ku lazim em bikin, dildarî an jî mecbûrî ye. Xeta di navber van her duyan da em ê çav ji hev derbixin. Belê di serî de em ê vê yekê bêjin berpirsyariya jiyanê erkekî mecbûrî ye. Piştî vê bersivê pirsekî wisa tê hêşê mirov. Baş e, em çiqas ferqa berpirsyariya xwe dane. Wek ku tê dîtin, her bersivek pirsekî din bixuratîne. Em dîsa li pey bersivên pirsê xwe bikevin. Şêwaza her cure zindîbûyînê heye. Her zindî jî divê li gor vê şêwaza xwe tev bigere. Çiqas li gorî vê şêwazê tev bigere, ew qas heqîqeta xwe pêk tîne. Berpirsyariya xwe ya li hemberî jiyanê jî pêk tîne. Ji bo mirovan jî heman tiştî derbasdar e. Wek her cure zindîbûyînê mirovan jî şêwaza jiyana xwe bi xwe diyar nekirine. Hevsengiya gerdûnê heqîqeta jiyanê û li gor vê heqîqetê her cure zindîbûyînê de heqîqeta zindiyan. Ji bo qewmê mirovan jî jiyana xwe berdewam bike, hewcedarî bi civakbûnê hatiye dîtin. Di serî de tevger û pîvana jiyana li gorî civakbûnê tercihekî bi zanebûn nebûye. Şert û mercên jiyanê ew mecbûrî civakbûnê kirine. Ji bo vê yekê di nav civakbûnê de wekî kes me şêwaza jiyana mirovahiyê hille bijartiye. Jiyanê bi xwe me mecbûrî vê şêwazê kiriye. Mirov çiqas li gor bi civakbûnê tev geriyaye, ew qas xwe pêkaniye. Ji ber ku avakirina mirov bi xwe jî di nav civakê de pêkan e. Ji ber vê yekê li gorî rêgazên civakê tev gerandin tiştekî teqez e. Ji bo mirovan civakbûn heqîqeta wî ye. Ji bo vê yekê her kesek çiqas li gorî civakbûnê tev geriyaye ew qas bûye însan. Di însanbûnê de ferqkirin tişta herî bingehîn e. Însan herî pêşî jiyan ferq kiriye. Jiyan ferqkirin bi xwe re li gorî şêwaza jiyanê tevgerandin derxistiye holê. Her ferqkirinek bi xwe re berpirsyariyek jê tîne. Her însanê ku berpirsyariya xwe pêk tîne jiyana civakbûnê derdxe holê. Di nav jiyana civakbûnê de dildarîbûn û mecbûriyetî di nav hev de dijîn. İnsanê ku di ferqa xwe û ferqa jiyanê de be her pêwîrekî jiyanê yê bizanibe ku mecbûrî pêk bîne. Ku pêwîra jiyanê pêk bîne jî xwe ava dike. Her însanek ku ferq bike pêwîra jiyanê pêkanîn di heman demê de xwe înşakirina wê demê mecbûriyetî bi nêzîkatiyekî dildarî êdî pêk tê. Baş e, rêgaza mirovatiyê civakbûn be çima ew qas ezezîtî. Mercê jiyana mirov civakbûn be berpirsyariya civakbûnê pêk anîn çima ew qas zehmet e. Berpirsyariya sedemê jiyana me bi xwe çima di pêkanînê de ew qas zehmetî dikişîne. Ku em ji xwe re dibêjin însan, baş e ji bo pêwîrê însanetî em pêk bînin hewce ku kesek ji me re bêje. Ciddiyeta li hemberî jiyanê berpirsyariya hin kesan e yan jî ya me hemûyan e. Çima her însanek bi heman ciddiyetê nêzîkî berpirsyariya xwe yê jiyanê nabe. Wê demê mirov dikare ev kesên ku berpirsyariya xwe yê civakbûnê pêk nîne bêje mirov. Ji ber ku feraset ezezîtiyê derketiye her tim mirovan ji pêwîrê wan ên jiyanê dûr dixe. Ew kesên ku di ferqa heqîqeta xwe de nebin bi awayekî hêsan dikevin bin bandora vê ferasetê. Jiyana rojane, ferq nekirin û nefikrandin ji însaniyetê ketine. Kesên ku ji xwe re dibêjin însan dema pêwîra însanetiyê pêk tînin çima ji bo wan zehmet e. An jî çima zehmet be. Çima berpirsyariya civakbûnê wî wê kêfxweş nake. Çima hinek cidî tev nagere. Belê wek ku tê dîtin jî bersiva zêdetir pirs derketin pêş. Her kesên ku vê nivîsê bixwîne bersiva van pirsan bide ji xwe nivîs digihî ji armanca xwe. Pêknanîna her berpisyariyekê ne tenê ji bo jiyana me, hevsengiya gerdûnê jî dixe nav xeteriyê. Her perçek jî gerdûnê bi hev ve girêdayî ye. Ji bo vê yekê pêkanîna her berpisyariyekî mecbûriyetek e. Em jî hem ji bo mirovahiyê hem jî ji bo gerdûnê nebe nave.